Dan, dan hê dil û canê nan û avê dan. Çinana zêvî şîn bûn li her rêwî ber bi însanê li cîhanê man. Ferqe ne navber şûreyan bi ramanên alîkarê rehmanî hewan. Bi mishefan ronî bû her avanên bîr û bawerî bi pêdêviyan. Destpêkê bi çar olî hê berê neçarebûna çar perçebûna Kurdistan. Berê Uludû bi çare yekem rengên afirî ên li du nûjen rengên jînan. Çar bira erenî mîna rojên heyenî temena hejmara xwedî malbatê bi rewan. Bi perwerdan ji da û ba bi baldariya ber bi çîrûskên ji bo rewan. Tevî şîretên biraxwazî bê hesûdiyên bêdil û navberîman. Zingil û zêvî şîn û şînahî, rih û rehmanî, însan û mirovahî li du sazan avan. Mixabin ji ber birçîman bi û bê daxwaz qurbaner li du hîn kesan afiran. Ji ajal li pey însan dil xemgîniya windayan ji qurban û qurbanan. Zingil mabes zembil ji xemseriyê afiran ji bo aşitiya însan, ajal û cîhan. Miyan ragihand ber bi xwedan hêsên aşitiya xweza ger aşitiya xwezan. Çar pirtûkên olan berfireh bûn li nav dilan tevî misef û avesan. Sembola fezan ber bi axan li du zêvî ahengiya bi şînê esîman. Rehman bê ferqê rengê însan ne jî şûreyên li çar aliyên siferan. Azad hişt elementên xwezan ji bo domandina jîn û jiyan. Li ti deverî bawerî veneguherînin mîna axa neçar, ger rehmanî jiyana bê êş û jan pare bi çare li cîhan tevî Kurdistan.